Bi gor bîr û baweriya me derfetekî zêrînî li pêşiya Kurda heye. Li Diyarbekirê Serokê Giştî yê PSK'ê Mesûd Tek bi beşdariya endam û rêvebirên partiya xwe û nûner û rêvebirên partiyên siyasî yên Kurd deklarasyoneka ku banga çareseriyan tekez dike ragihand. Mesûd Tek piştî deklarasyonê ragihand ku piştî ku ji sala borî va serdana aliyên cuda kirine û pêşniyar û boçûnên wan guhdarî kirine, vê deklarasyonê ku ji bo kêşeyên li Tirkiyeyê çareseriyan pêşniyar dike û bi taybet jî balê dikişîne li ser girîngiya çareseriya pirsa Kurd ragihandine. Tek anî ziman ku bêyî ku pirsa Kurd bê çareserkirin Tirkiye nikare kêşeyên din çareser bike û divê destûreka bingehî bê dirustkirin ku Kurd jî bi mafê xwe yên siyasî tê de bên naskirin. Me serdana jora awqata, jora ticaret û bazarganî û pîşesazî û jora şofêra, jora Gundiya jora cotyara ê mafê mirova û baroya me serdanê wan kir û me bi van re li ser rewşa Kurdistanê li ser rewşa Tirkiye bi taybetî rêka çareseriyê me bi van re niqaş kir. Me goyê xwe daye pêşnarê wan. Me xwest ku rêka bi gor bîr û baweriya partiya xwe rêka çareseriyê pêşkêşî miletê xwe bikin. Tenê Destnîşankirina pirs û pirsgirêk ne bes e. Beşdarên civînê jî ragihandin ku divê Kurd ji bo hemû pêvajoyan xwe amade bikin da ku li gel kêşe û girîftên ku destnîşan dikin, pêşniyarên hevbeş yên çareseriyê jî amade bikin. Serokê Partiya Demokrata Kurdistan, KDP, Reşît Akıncı jî deklarasyonê girîng nirxand û balê kişand ku ji ber pêşniyarê gişt aliyên civakê tê de ne girîng e. Partiya Sosyalîst a Kurdistan ji bo van dekarasyonan yanî ji bo mafên Kurdan hinek pêşniyarî bo me jî anîn gon em diçin hemû cem partî, rêxistin û saziyên siyasî. Em dixwazin hemû partiyên Bakurê Kurdistanê di vê çarçeweyê de cî bigire. Me jî li gor fikr û ramanê xwe me hinek pêşniyariyê xwe kirin, me got gava ku ev pêşniyariyê me jî bên qebûlkirin em ê di navî tiştî de cî bigirin. Ev ji bo miletê Kurd bi rastî tiştekî dereng hatiye kirin. Yanî ev zûtir gerek bihata kirin. Temeniya me ev e ku ji îro pê ve em karekî gelek girîng bikin û çend gavê pêş de bavêjin ji bo miletê Kurd tiştekî bînin holê. Di deklarasyonê de bal hat kişandin ku bangewazî û pêşniyarên ku hatine kirin ji bo destûra bingehîn ya Tirkiyeyê ku ji nû ve bê çêkirin jî pêşniyarên hevbeş in û loma jî girîng in. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.